یەکی خەڕات هەژار و فەقیر و بەلەنگاز خەبەر گەهایەدا گۆ ئێشا سبەوی وی بدارفە بکێ. ئێ خەڕات گەلێکی تەرسەها و سەبر و ئارامیاوی نەما ڤەگەرە هەمالاخوا و چیرۆک هەڤژینا خۆرە گوت و پشەڤێژی خەو نەکەتە چاوێویدا ڕەبوو هەڤژیناوی ژێرە گوت گۆ ئیشە ڤرازە و سبەت نزانێت چ چێت بێ و ji bîr neke her kesek divê jiyanê de nasîbê xwe dibê. Roja din ê xerat li dengê derî şiyar bû. Dema goderî vekir dît goda esker li devê deriyê wî raweste hayîne. Rabû ji wa pirsî got kerem kin. Yekî ji we eskeran jê re got got îro vê sibhê êşa canê xwe ji dest daye û di vî bajarê de hemûkê kes xerat nîne ji te pêvetir. Ji ber vê yekê em dixwazin gotu tabûteke wilo giranbeha li gorî qîmet û nerxê şah dijêre çêkê da got em wî binerd bikin. Wî wextî wecihê xerat vebû û li hevjîna xwenerî û kenî. Wateya axiftinê ku her mirovek di vê jiyanê de rojeke wî heye û kes biryarê bi vê yekê nadê ji bilî Xwedayê mezin pêva û ti carî ji bîr nekin her mirovek jî nasîbê xwe ji dinyayê dibe.